Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye civîneke hevbeş li bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Di civîna ku di navbera ENKSê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye de behsa dawîn pêşhate li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hate kirin. Her wiha amaje bi hin xalan hate kirin. Bêhtir em dixwazin bizanibin ka çi di civînê de hatiye gengeşekirin. Me mêvanê min Birêz Ebdurehîm Meelî Serokê Encûmena Xwecehiya ENKSê li Tirbespiyê bi min re ye. Birêz Ebdurehîm dem baş. Di civîna we de we bêhtir behsa çi kir? Birêz Ebdurehîm pirsa min ew bû me dixwast em bêhtir bizanibin ka civîna we hin wekû xwecehiya Tirbespiyê a Nekesê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye bêhtir we behsa çi xalan kir? Belê destpêkê silav û rêz bo te û hemû bînerên me û xebata we. Bi rastî em neke weke me got em weke bi rojekê bine dest pêşiya xwe em weke Encumena Xwecihî ya Encumena Niştimanî Kurd li bajarê Tirbespiyê û her wiha Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Bi rastî me dixwest ev rengê hinekê me dixwest weke workshopekê em çêbikin. Yanî xwedina me jê re bi çi rengî bû çi manekê ev ev karê hene me dest pê kir. Me dît ku gelek xelkê hevana miletê me hene ku bîr û bawerî pirsa gelê xwe tênin, bîr û baweriyê bi vê rêbaza hinekê tên ev xeta siyasî ku îro em wek Encûmen Niştîmanî Kurdî me babetê hinekê kiriye lê ji dervî vê çarçowa vê rêxistaneke wek Encûmen Niştîmanî Kurdî bes kesên nivîskar in, kesên welatparêz in, kesên rewşenbîr in. Me dixwest ku em sûdê ji wan nekê we bikin, ji pêşniyar û tîbînê wan nekê bikin. Bo wê nekê em weke workshopekê çêdikin her heftiyê rojekê. Medanî û em gelek xalên taybet em jê de destnîşan dikin û wê xalê neke bi hevdûr em gergeşe dikin û danûstandekê bi hevdûr dikin. Ew xal çi ne? Heta weke niha me di proje me bi dawî ayne hefteya werê ya sisiya ye wek mînak ya ewil me destpêke ewil xalê wê neke ev bûn yek jê çi manekê ev her du xelîfê DAIŞ'ê di Sûrî di ser xaka Sûrî hatin kuştî bi destê Amerîka û di wê navçeya ku îro di bin kontrolê dewleta Tirk de bû. Ev xalek ji xalê xala di diwa herwa me girêdanek heye di navbera ziyareta Ismaîl Qaanî berpirsê Haris Sewrî ê Îranî wexta hate Iraqê û gote wa mîlîşatê ser xwe de ku em dixwazin hûn êrîşên xwe gur bikin û ku encamê nake tê me dî çilo êrîşî Motarê Bexdayê kir û diraytekê û her wiha bûyera hepsa Hesya jî di eynî wê wextê de çêbû. Çi girêdanê we neke bi hevdu ve dikin. Asisîyenekê çima neke Emrîka kerî bi destê xwe dirêj kir erê îstixbaratî û lojistî de bi di hêza Iraqê ve û Qesedê re çima destê xwe neda Tirka û heqîqeta ev kesenekê navça wê neke navça Tirka de bû weke helîfekê NATO. Ev xalanekê ya ewil bû. Ya di duwa ya ya sereke workşopa me yê çûya di duwa bi rastî ser Encûmena Niştîmanî Kurdî bû. Em sekinî xalek yek jî ino ew Encûmena Niştimanî Kurdî em ê çilo karibin rola wênek em em xurtir bikin gurtir bikin. Gelo hebûna wênekê di hundir wê koalîsyonê de hebûnekê bêwist e ya ne bêwist e, çi xalê zeîf di wênekê de hene? Ev dezgehê Encûmena Niştimanî Kurdî gelo dezgehne bi erkê xwe dirabin, bi çi şêwe em karibê va dezgehnekê xurtir bikin? Û heqîqeten ev xalê nekê hate girgeşekirin û ev siwanekê sekinî me taze şirove kirin û ev fikr û raman. Mamosta ev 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 xal hinekî em dixwazin ser baş ser rawestin karê pêşxistina karê ENKSê. Pêşniyar çi bûn, nerîn çi bûn, çawa bêhtir ev xal hate hate gotûbêjkirin? Tamam baş e. Em nekê xalinekê wek gotî teban wek me gotî her workshopeke me çar xal hene. Ev her çar xalê wê nekê Ya Encûmena Niştimanî Kurdî yekser me dît me got Encûmena Niştimanî Kurdî pirsa ewil gelo bi vê terkîba xwe vê me got ev partî di diro wê nakê de û bi vê şêwayê xwe yê rêxistinî wê karibê bi erkê xwe re bê wê çi tê got jê tê xwestin em neke ev xala ewil bû. Ya di diwa em ê çilo karibin dezgeh û saziyê wê neke em gurtir bikin ku karibê bi rola xwe re bê. Ya sisiya me got hebûna wê neke di diro koalîsyonê de çi zeîfbûna wê heye, pêwîstiya wê neke heye tê de nîne, ewa neke xalê wê neke û bi rastî weke dê bi ser sekinîn. Û di tiştê ku em dixwazin ku em xidmeta encûmena xwe jî bikin, wek te got me got muxrecatê vê civata neke, encamê vê civata neke hemî me xistina. Weke reşnivîsekê me nivîsa dê me amade kiriye û ez jî weke Serokê Encûmena Xwecihê Tirbespiyê me got em ê radestî Emîndara Giştî ya Encûmenê bikin ku karibit kongrê xwe were bikî sûdê jê bikî ji gotin û pêşniyarê ve xelkê neke mînake ku jê me xwest eger bi kurtî be jî dikarî. Taban gelek belê gelek xalan bes ez derfetê dikarim weke pêşniyarekê min dît ez yek ji pêşniyarek tê de ez rehet bûm rastî. Ez dibînim ku îro Tiştê ku ji miletê me misê pirsa miletê me barekî giran e û gelek kar û xebat jê re dibe û gelek hêzeke mezin jê dibe. Em dibînin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî tenê wê ne bes be, wê ne bes be ku kar bi vê barê neke bi tenê. Berevajî vê neke em dibînin ku gelek xelkê me hene rewşenbîr in, welatparêz in, nivîskar in, siyasetmedar in ku ji dervî vê çarçoveya nakêne. Em dixwazin ku sûdê ji wanekê jî bikin. Bi heqîqetê me dixwest Yek ji wan pêşniyarên ku hatî danîn ino navendek were çêkir bi navê Navenda Lêkolîna Stratejîya Kurdî û ev xelkê hey rewşenbîr û siyasetmedarekê hemî tê de rûnin warê siyasî bi rojane şilove bikin û ser bisekin û vê qonaxa neke çi tê xwestin çi nayê xwestin û va neke dêne ber destê Encûmena Niştîmanî Kurdî ku kare ew jî bi alîkar bi encûmanê re va fik û ramanê xwe va nivîsandê xwe va siyaseta xwe neke ku em kare tev de Heqîqete bila em bilo gotê vekirî bêjin. Encûmena Niştîmanî Kurdî rast e heqîqete kareke baş ke xwe bi rojek siyasî gelekî baş e gor gor xwestekê miletê me ye lê bes nikarê bi rastî tu guhartine bikê ser erdê de tu roleke wê nake em ber em bi xwe zere bêjin zîbûnek tê de heye. Mînakek yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî armanceke wê nake heye bes nizanê wê plana xwe stratejî deyne ku bigihê wê armanca xwe. Tenê dibêne li hêviya ku xelkek jê re bikin. Mînak weke danûstanda ku niha neqeba me were bê danûstanda kurdî kurdî em sekinî. Sekinî Encûmena Niştîmanî Kurdî me sekinî ew jî destê xwe dê ser hêviya tiştekî dî ku jê were. Ne ev navendê hay lêkolînê ku karin ser bisekinin û bi rojên nû dê ne pişt û planên stratejîk nû dê ser ku karibê encûmen serwêrekê xwe kur bike û bike armancê xwe. Belê. Birêz Abdurehîm hûn wekû xwecehî çi astegî têne pîşewa? Heqete niha îro em vê planekê de em karê xwe dikin karekê normal e em baş dikin. Me bi rastî tiştekî hene û binakî jî wekû dê xalekê ku em ser sekinînin. Di sedem hene ku îro Encûmena Niştîmanî Kurdî ketiye newalekê de û miletê me jî ketiye newalekê. Yanî wek gotî cidabûnek ketiye neqeba encûmenê û milet de û di sedemê sereke. Sedemek jî bira em vekirî bêjin encamê fişara PYD û metirsiya PYD û vê desthilata neke ku bi rastî tirsek xistiye destê milet vî miletê hinekê di ku nima karibê ser xwe ser encûmenê de xwe bidê. A di duwe jî weke ser ku gotî encûmen jî nikarê xwe nûjen bike, nikarê xwendina xwe gor xwestekê têke û karê xwe gor xwesteke vê qonaxa hinekê jî ku xwe nûjen bike ku karib bike. Yanî ev lawaziya encûmenê jî û planê wê nake jî û fişara pê dê û rêvebera xweser ji alîkê ve bi heqîqetên ev nake ev astengiya herî tenê ku li pêşiya me wekî tirk em karin karê xwe xurtir û xurtir bikin. Bi heqet ez dixwazim em jî bê Tirkiyê jî bikim heftiya werê heftiya werê me xalê wê nake jî me şinova me dayîne ser û me radestî hevalê xwe kirine ku beşdar bibin di heftiya werê de jî ewana ke em disekinin ser danûstandina kurdî kurdî pêwîstiya wê nake çi û ser xalê wê nake jî em şinova bikin û ka gelo em ê karibin çilo em em ê xwendina me jî re bi taybetî ji hemû aliya ve. Gelek spas ji bo birêz Ebdurehîm Elî, Serokê Encûmena Xwecihî ya Enekesê li Tirbespiyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.